يلا شي بيا السيارة خلينا نزوع على المكتب. Di sêzdehê gulana sala 2019 her sê welatiyên Kurd Reşîd Xelîl û kurê wî Muhemed û Şerefiddîn Sîdo ji aliyê grûpeka çekdar ve li bajarê Ezazê hatin revandin ku di 22 Gulanê de termê Reşîd Xelîl di nava zeviyan de hate dîtin û duh jî termê Şerefiddîn Sîdo hate dîtin û hîn jî çarenivîsa zarokê bi navê Muhemed nediyar e. Rêxistina mafê mirovan li Efrînê di raporteka xwe de ragihand ku di 23 Hezîranê de termê Şerefiddîn Sîdo di nava zeviyên gundên Qeselcindo yê navçeya Şera ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê hate dîtin. Li ser termê wî şûna lêdan û eşkenceyê hebû ku cihê lê hatiye dîtin, heman cihê termê rêhevalê wî Reşîd Hemîd Xelîl hatibû dîtin û nûçe ji malbatê re hat da ku termê wî wergerin. غرض أول شي كل شيء مش هتخلي شيء واحكي مع أولادي. Tevî ku malbata Şerefiddîn Sîdo 10,000 dolarên Amerîkî ji çekdarên ku revandine re pêşkeş kirine, lê ew yek nebû rêger ji terorkirina Sîdo re, ji ber ku ew çekdar iddia dikin ku ew pere di dema pevçûnên di navbera çekdarên polîsên leşkerî û wê grûpê de winda bûne. Şerefiddîn Sîdo û Reşîd Hemîd Xelîl û kurê wî Muhemed di sêzdehê Gulana sala 2019 de dema ji navçeya Cindirêsê ya Efrînê berê xwedidana bajarê Ezazê da ku çareseriya xwe ya tenduristî bibînin hatin revandin û di wê demê de çîroka wan bi lez hate bilavkirin. Bi taybet piştî ku termê Xelîl hate dîtin û perçe vîdyoya Şerefiddîn Sîdo û wêneya Muhemed hate bilavkirin ku Şerefiddîn Sîdo bi şêweyekî tund û hovane hatibû eşkencedan. Di wê demê de ji aliyên Kurdî û hin Erebî û hin cîhanî ve hatin şermezarkirin. Tevî wê yekê jî hîn jî çarenivîsa zarokê bi navê Muhemed nediyar e û herdem banga xuyakirina çarenivîsa Muhemed ku bixwe zarokekî nexweş û astangdar e tê kirin.